Îja em hatine Kasselê li vê derê fuara erebeyê heye. Erebê kevnin. Em herin vê derê. Siba xwedê ve erebe di vir de diçin. Ez ê vîdeoyê jî nîşanî we bidim. Ev hemî ê kevnin. Lê belê wisa li wan mêzan ne û parastin jî. Li vê derê hûn dikarin xwarinê jî ji xwe re bistînin. Ava ji erebeyek e. Erebe hatin. Alo marka ez dizam çi marka pir kevnin ez markê Almanan an jî Amerîkayê ne eva şilêke EZT evna gora xwe plaqa ye ger plaqê sor bin tenê ji bo wê rojê wisa ye erebî kevnin hevalno ev Porsche'yeke. Ev hemî Porsche ne, Porsche kevnin. Ev jî ya İtalyan e. Ev jî Porsche ye. Ondan sonra Porsche ya bu. Ev jî Fiat'a. Pir kevne. Van ev jî Porsche ye. Ev jî Porsche klasîk e. Ev jî Porsche ye. Ev ne hemî tên ajotin û saxlem in. Û li vê derê xwarinê dikirin ji xwe re û dixwin. Motor in û pêşiya wê motora Berberî hev dûr dikir û paşê erebeyan evna jî piranî ev de jî standa Suzuki ye. Standa Suzuki wisa ye evna yê kevn e. Eynî eynî ye. Evna fiyetê wa serwayê nizam çi ye? Ev dibê şampuan, şampiyon çi ye? Ta tu yekin yan jî Du kes in wisa lê siwar dibin. Navayê din e. Ev ji ereba İtalyan e nêzî. Û ev gelek heye. Em vir de herin. Ji bona rojekî ne û paşê didênin ser va erebê wek tran û wan dibin. Yani timamî wisa wan nabajin. Vî awayî. Ev jî Porsche. Ev jî Kîso ye. Flag Motorê lê zam çi ye? Ev jî Porsche ye. Porsche. Piranî Porsche heye ji ber ku Porsche marka Alman e bêhtir ew hene û weke me dew kirîne. Em nayê jî wisa ye. Û yê ku birçî bê dikare ji xwe re xwarinê li vir bikirê. Hevala ev Corvette dibînî çawa ye. Ana jî erebê bawer bikim yê ku yekemîn ku derketine. Na ji erebê nû bihatin û hêk bihane arebe erebeyên Porsche lê bihane û çendek Ferrari wisa hinek jê ji xwe marka insan im binêrin ev na hemî klasîk in ev jî eynî wisa û serê ez ne şaşme serê saetekî heya carekî torekî tavêjim vedigerin. Ev na jî dirêk rosin. Ev na kesekî tenê dilê. Ev na jî wisa ye. Ev jî Mercedes Benz e yê wek qedbînî wan kevin. Ez ne şaşım. Ev ne jî rind e ya. Ev ne jî hingî kevn eftîwa nemane eftîwa dadî. Ev jî eftîwa. Ev jî Porsche. Ablema Da, Tesla. Ji bo vîdeoyên halo hûn dikarin me parve bikin ji heval hogirên xwe re jî pêşniyar bikin da ku em bi hev re mezin bibin. Bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.